Em ê biçin Qirgistanê li wê derê Kurdan îro dê şahiyeke berfireh û mezin ya Newrozê saz bikin, li dar bixin, dê Newrozê pîroz bikin. Hevkarê me Kamîz Şedadî çûye paytexta wî welatî, niha bi awayekî rasterast ji Bîşkek li gel me ye. Kamîz roj baş. Piçekî behsa şahiya Newrozê li wê derê bike, ji aliyê kê ve hatiye rêxistin, bernameya wê çawa ye? Belê roj baş Nalên ji bo te û ji bo hemû temaşevanên Rûdawê. Em ji Bîşkekê ji paytexta Kirgizistanê li gel we ye we ne. Wekî dibînin êdî ji Moskvayê derketine li vê derê tav heye, bahar hatiye. Berf tune ye. Bi rastî jiyanekê pir xweş e û tam Newroz e yani hewayê Newroz e. Li pêş min wekê dibînê li wê derê jî gelê Qirgiz jî Newroza xwe pîroz kirine. Wa 21 ê mehê pîroz kirine. Avahiyê xwe jî hemû xemilandine bi rengên Newrozê. Kurdan wekê her sal li paytextekê ku Kurd lê dijîn Newroza xwe bi ahengekê pîroz dikin. Îsal Federasyona Komeleyên Kurd ên Sovyetê berê biryar dan ku ev aheng li Bîşkekê, ji xwe yekemîn aheng jî li Bîşkekê hatibû lidarxistin, careke din dor vegeriye dîsa li Bîşkekê ye. Mêvanê min îro Serokê Federasyona Komeleyên Kurdên Sovyetê berê, di heman demê de jî Serokê Yekitiyê Kurdên Qirgizistanê Şeyx Remezan Seyîdova, Mamosta tu bi xêr hatî. Xwedê xêrê bide we. Tak, zêde xwe nezvirîne bila rûyê te ber kamerayê be. Erê îsal hûn ahenga Newrozê li Bîşkekê li dar dixin. Çawa we biryar da? Çiman li Bîşkekê kî beşdarî dike û Gel çiqas tê û ji ku tê? Kak Kamîz, we çawa hêçka got berî min Federasyona Komelên Kurdê Sovyeta berê em salê bajarekî ev Cumhuriyetê Sovyeta berê yek hev qetiyan e em salê bajarekî de Cumhuriyetekê de Newroza Federasyonê pîroz dikin. Helbet her bajarekî de jî Newroz tê pîrozkirinê lê ya ha mezin em bajarekî dijbêrin. Îsal dora Bîşkekê ye. Mêvanê me hene. Ji Rûsyê hatine, ji Gurcistanê, Qazaxistanê mêvanê me îro zaf in. Em ê îro Newrozê pîroz kin. Ez ser navê hemû Kurdê Sovyeta berê Newroza her pênc parçeyê Kurdistanê bimbarek û pîroz dikim. Pêncemîn parçe kîjan e? Kurdistana Sor e. Kurdistan gelek cara xelkê me Kurdistanê Parçê pênca bîr dikin. Lê parçê pênca jî ew jî axa gelê Kurd e, ew jî weke Diyarbekir e, Mehabad e, Hewlêr e, Dihok e. Sibê jî em ê kongira federasyonê derbas bikin Bişkekê. Beriya kongreyê ez dixwazim temaşevanên me bizanibin aheng bi çi cureyî tê lidarxistin. Ji xwe li Kurdistanê cureyekî tê pîrozkirin, li Ewropa cureyekî li vê derê çawa ye? Li derve ye, li salonê ye? Ve çi amadekarî kiriye, çi kî hunermend beşdarî dikin? Ek hazirbûna Newrozê em salonê de em ê bikin. Dengbêjê me hatine. Me Fatê vir e, Dewrêşê Serhedê hatiye, ji Almatê Koma Medya hatiye. Em salonê de em çê dikin. Miletê me jî Kurdê Qirgistanê, Kurdê vira pirayê wî gunda de jiyan dikin. Lê îro miletê hemî bê bajêr de em ê nava salonê de Newrozê pîroz bikin. Belê dewlet bi çi cureyî nêzîk dibe ev ahengê we? Dewleta Qirgizistanê hem nêzîkatiya wê bi Kurdan re, nêzîkatiya wê bi pîrozbahiyên Newrozê re, ji ber ku ew bi xwe jî Newroz pîroz dikin. Hikûmeta Qirgizistan, gelê Qirgizistanê wextê Sovyetê Newroz pîroz nedikirin û wele rastî jî nizanbûn çi ye, çi tişt e. Ancak van salê axiriyê ew jî pîroz dikin, xwe jî mezin bûye cejneke dewletê mezin. Nêzîkbûna wan ji bona gelê Kurd jî zaf baş e. Wele bira komela mileta heye, ciyê me heye. Hemû çiqas cejnê dewletê Newroz be yan cejnê dewletê be, azadbûna dewletê be, em ciyê me nav de heye, em ciyê xwe digirin. Folklor e, kultur e, ziman e, çand e. Weke em dizanin yekemîn yanî di Sovyetê berê de ku piştî hilweşînê yekemîn komeleyê Kurdan li Qirgizistanê hatibû avakirin, komeleyê Mîdya. Tu dikarî behsa wê bikî ve çawa damezrand û têkiliyê we bi dewletê re çawa ye? 1933 salê asambleye dibêjin komela miletan. Qirgizistanê Yekîtiya Mileta hate avakirinê Asasyona Kurda ya yekemîn bû ya kete nav de. Kar dikin hemû kar. Dewlet cî daye we ez barim? Dewletê cî daye me. Ez wê jî dixwazim bêjim 2004 salê bi resmî bi îmza protokolê Ala Kurdistanê Qirgizistanê hatiye bilindkirin, îro jî bilind kiriye. Em em dixwazin bin vê alê de kar û xebat bê kirinê. Em dixwazin ku Qirgizistanê bi Kurdistanê ve girêdin. Rewşa ekonomî, çand, kulturî em ser wê naka kar dikin. İnşallah em ê van nêzîkî wan tişta çêbikin. Belê wekî te jî got kongreyê we jî heye. Eger zanyariyeke kurt li ser vê kongreyê jî bidê. Çi kongre ye û hûn ê biryarê bistînin li ser esas mijarê we çi ne? Kongreya Federasyonê eva ya pêncemîn e Bişkekê de ya yekemîn jî Bişkekê de bû eva ya Moskvê bû a Sankt Peterburgê bû ya pênce Gurcistanê bû ya îsal ya pêncuya em çêdikin Bişkekê de ye. Em ê ji kar xebatê me kiriye em ê ji wê xeber bigidin û pêşeroja me çi kar xebat heye em ê Wan plan dayîne. Arşeyê we, problemê we sereke ji bo tevayê diyasporeyê çi ye? Bi ku temaşevanên Rûdawê bizanibin. Problema here sereke asîmîlasyon e. Nek ziman e. Nek tenê ji bona Kurdê Sovyeta berê. Ise ji bona hemû her miletê Kurd. Mesela Kurdistana Bakur hûn dibînin ziman tê hindakirinê. Îro Asîmîlasyon gînatsîda here mezin ya tê serê gelê Kurd de. Ew ji Şengalê jî meztir e, ji gelê Zîlan jî meztir e, ji hemû gînatsîda eva ji gişkî meztir e. Çimkî eva bi tûma miletê me tune dike û gerek kar û xebat pêş bê kirinê ji bona seknandina asîmîlasyonê. Ê hêvî heye ku hûn bikaribin qe na piçekê pêşiyê vê asîmîlasyonê bigirin? Em dicadînin, helbet em kar dikin, dixebtin, em komelê zimana vedikin. Rastî bêjî Kurdê Asya Navîn, Qazaxistanê asîmîlasyona wan kêm dibe. Çimkî em rastî keye de em mesela vî miletî de em qîzan nanê jê nastînin. Ji bona vê em hatine xweykirinê de. Ziman hatiye xweykirinê de. Lê Rûsyayê ya here çetin Rûsya û Azerbaycanê. Gelek spas Şêx em di rojên pêş de saetên pêş de careke din te bikin mêvanê te temaşevanê Rûdawê te xwest tiştekî bêjî? Ez hemû karkir û xebatkarê Rûdawê re silavê germ dişînim û dixwazim mizgîniya Kurdistaneke azad televîzyona we yekemîn hûn bêjine gel de. Ew ê mizgîniyê hûn bigîne me de. İnşallah, inşallah spas dikim. Belê nalên Qirgizistan ji Yekîtiya Sovyetê de yek ji komarê herê biçûk bû û herê mirov dikare bêje herê cumhuriyeteke herê jar bû, hejar bû. Ekonomiya pir lawaz e. Pîşesazî mirov dikare bêje tune. Yanî ne weke cumhuriyetên din ên mîna Azerbaycan, mîna Qazaxistan, mîna Ukrayna yan ji Belarûsê pir pêşketine. Lê dîsa jî gelek milet dijîn, ji xeynî Kurdan miletê din jî dijîn. Lê demokrasiyeke wisa heye ji bo miletan, miletên din, ji bo diyasporeyên din şert û mercên taybet hatine avakirin û milet jî di nav Qazaxan de, di nav Qirgizan de dijîn. Saetên pêş de ku Newroz dest pê kir em dîsa li gel temaşevanan bibin nalên vê vê gavê vedigerim cem te. Gelekî spas û silavê me jî bo mêvanê te heye Kamîs hûn demeke xweş di vê hewaya buharê de di şahiyên Newrozê de derbas bikin gelekî spas.